Tamêt wan ferq in. Çiku new'êt kulîlkêt wan ew mêşil serçerî înay, ev madde jê înay êk û du cuda ne. Ev ji herêkê tama wî ya taybet e, tameka xas e. Tirî ameten li menteqê taybet melîme menteqa Duhokê ne li dîf viyanê bû. Çimku melîme zivistan ne zivistan bû. Me çi zivistan neyîtiye. Bes ser wê re hinda erda baş bû yanî em dibêjîn hinda erda 20 sedê jê çû, hinda erda 40 sedê jê çû, hinda erda jî îhtîmala nîv bi nîv bû, hinda erda jî hemî çû, hinda erda jî îhtîmala çilê nehat bîtin yê ewê dî bîtin xwe parast. Vêca melîme hindîke Duhokê ye salka fêqiye ya Kurdistanê hemiyê û ya xarê jî. Em yanî çavê xelkekî û cotyarê Duhokê yê li wêrê ku berhemekê baş peyda kin û berhemekê baş nîşe xelkî. Hingivîn ev sala ev sala siyê serêk hingivîniyê baş nebû. Li par li menteqa deştê baş bû bes navçiya ev sala siyê yê baş nîne. Ez nabêjime te hema nîne bes nizbawiya kêm e yanî. Bes ew hingivînê hey yanî yê law e kualîteya wî ya baş e. Ji heke kemiyeka baş heba em do îstîfadekê baş kin. Meselen ev hingivîne ev nîke ev new'ê wî sersorî ve. Ev hingivîne nîke ev yê zer e new'ê wan. Tamêt wan ferq in. Çiku new'êt kulîlkêt wan ew mêşil serçerî înay, ev madde jê înay êk û du cuda ne. Ev ji herêkê tama wî ya taybet e, tameka xas e. Ev yê şan e, şana wî ya reş e, ya heyê zer. Yani jêk cuda ne tam û bêhnê hingivînê. Her menteqeyê jî bo menteqekê tam û bêhnê wî jêk ferq in. Vê gavê hema Fransiyê reş e, şemiya nav û dengtir e û sîkê jî pitir pore çit. Mêwî jî wî jî girantir in. Ew baştir e. Çend dûnemên erdî hene ku du salane dike tirî ev sala tirî çawa bû pêş sala dî? Xwedê min dûnem teqrîben heft dûnem e. Bes hemî tirî nîne. Hindek min kiriye hejîra kitka ve ay dinya Tirkî. Yek hinar e, yek rezê dê me û yek jeve ye. Yani her Ev sala tirî çawa bû pêş sala gorî ve yê baş bû? Bir de ev sala tirî hemî sala mişetir bû. Bes hinde erda cewî tesîr lê kir. Vay me mesela ne lawê lawe, yani wasat e. Her salê me dereceyek bû. Meşrûlê wî her wekî por lê kir xizmeta wî. Sala germ bû av jî kêm bû tesîr piçekê lê kir. Bes po baş e elhamdülillah her yê baş e.